فاتیمeyê berhemeke ji sal 2002 pêşkêşe ji bo Fatimeyê û hemî keç û jinên stemkarî ji peyan dîtine. Fatimeyê, çavên te reş, serê te bazîn e, porê te şevîn, rûyê te xemgîn e. Debila ronediya daya te te bibîr wîne û bilûrîne, bilûrîne. Malwêranê keçê ma te bibîr nehanî, tu ji welatê şînê yê xwînê diafirîne û dirjîne. Xweziya şagirteke apê xwe biyayî, minê gotiba te xwe bi rojên havîna Swêdê mexapîne, şevên zivistana wê dirêj û tarîne, dilên şikestî di nav wan de veşartîne. Telalê nifşê te yekî dilbirîne. Bavan digotin em bo xatirê zarokan derketine. Zarok mezin bûn û rojekê pirsîn. Ma em ji virin yan ji wirin em nema dizanin em kîne. Peyayê li welatê xwe serbilind bû rojekê, kevokeke xweşik li û pisalayê xwedî dikir û hew dît kevoka wî bi firan ketiye. Da ku sirûdên azadiyê ji qefesê dûr nexwêne, da ku sirûdên evîndariyê ji qefesê dûr nexwêne, baştir dît wê bikuje. Xewnên te rengîn bûn Fatime, hêviyên te mezin. Lê te ji bîr kir, rehên te ji welatekî ne, tu dest jê berdijî ew te bernade Fatime. Kevokê ew ê te bikin bo keya azadiyê yan qurbana baweriyê. Hinek jî dê bibêjin rebenê rê wenda kir li xerîbiyê. Lê çi gotin bila bibêjin, çirûska jiyana te vemirî û xewnên te dibin berfa Swêdê de sêwîman. Min li vî welatê dûr li wêneya te neherî û di çavên te de xwişkeke xwe dît. 15 salîn avêtibûn gora zewacê. Di porê te de min şevên welêt dîtin ku vedişêrin di nav xwe de pêlên xezebê û yên evînê. û rûyê te yê xemgîn hezar keç û jinên Kurdan raberdikirin. Fatimeyê, çiqa Swêd li ser te bigirî jî jana di dilê bavê te de kûrtir e. Jiyana rebenî di nav çandeke din de hêvan girtibû. Hêvî û xewnên wî jî bi berbayê qedera bêbav ketin. û ew ê li dû te zindî têkefe korî. Ta ku ji çemê bexteweriyê dûr rojekê bi hesreta delala xwe dimirî, dibin axa gora xwe de jî ew ê bi disî li ser çavreşa xwe bigirî. Lê derenge êdî, mirov tenê carekê dijî. De lorî Fatimeyê, lorî, de lorî keça bedewê lorî, lorî, de lorî Fatimeyê ronediya dayê bigorî, lorî, lorî.
موزیکا لگل و برهمه هاتی بکارهانین یا هنرمند ما یه هجا و نرخ بلند دلشاد سعیده.